Kes heye dijbîtin? Ez nizanim çi ye, ez ku de diçim maçkirina Mesûd Barzanî rastê min tê. Dîsa maç dike. Destpêkirina hev maçî dikin, kongreya maçkirinê hev dialîsin. Kerem ke. Ekrem Kenya. Ew çi hala wele bibore aşera cidî ne em razî bûn biborin. Ay. Ekrem Kenya biborin. Belê kakî li destê Mesrûr Barzanî maç dikir. Oy basa basa. Of of. Ez berim zikê bê inşallah. Oy. Dengê min şiketiye Xwedê biborin. Of. Belê. Belê ka em dest pê bikin. Bire kongre çi kongre bu van biraz. Kuro ne kongre daweta goşt dixwin goşt. Ka bizanin delegeyek çi dibêje xawe çi erdê. Kongre ma çi kongre? Kongre ma têr kebaba dixwin û goştî dixwin û. Xawe çi erdê dibêje em yarin goşt bixwin. Belê ew Mîr Murad e Mîr Murad. Oy ax Mîr Murad ax emrê te nemîne. Ez bê baş em cidî bir ya. Ez xwe rexne dikim biborin. Ez ez xwe rexne dikim. Belê. Qate dixwe nîşayê xwe didin û pêlavê dixwe û Monîka têno çino sefre sefre ye kongre yanî sefre. Erê binekî xwe cidî bikin biborin wellahî kenya min tê. Uff. 76 sal e Partiya Demokrata Kurdistanê Iraqê PDK Iraqê heye ku 76 sal berê niha heta niha 13 kongre pêk anîbûn. Kongreya 14 bi zora Iraqê pêk tê. Iraqê got eger hûn kongreyê pêk neynin hûn nikarin beşdarî hilbijartinê bibin. Belê ya biborin. Xwedê ez nikarim ez biwarim. Belê ewan jî got tamam madem em kongreyê pêk bînin em herin em çawa bikin em nêçî wan Barzanî bê bandor bikin. Belê hûn dizanin şerê ya bibore tişkî wisa cidî ye. Çima wisa keniya min tê ez nizanim ki. Gotina mala maç û tê bîra min ji ber wê. Of. Na na bi Xwedê. Mîr Murad, Mîr Murad hey Xwedê. Mîr Murad qawî erdê veşarê dike. Dibêje here goşt bixwin. Monîka tên dibêje. Monîka em dizanin çi ne? Kongre ma têr kebaba dixwin û goştî dixwin û qate dixwin nîşayê xwe didin û pêlavê dixwe û Monîka tên û çin û sefre. Monîka tên dibêje. Monîka em dizanin çi ne? Yani guhesayî tên biyanî hene nizam şaşî bilind in çi ne wisa cîb in çi ne navê wan danîne Monîka. Monîka jew keçikek hebû Clinton ew pêre skandal derket bû hemaç kiribû nizam çi bû. Îja wek berçavê wan dibêjin ew xweşik e ew wesayîtê maşîn ji ber ku xweşik in navê maşîna danîne Monîka. Her kesê çend Monîka hene. Belê ka em cidî bin ji kerema xwe re biborin. Tamam. Ekrem can hinekî cidî be. Belê em dest pê dikin. Kek ez çay gexim çay min yekî çay wekî çay wekî çay Mîr Murad e. Evce çay mal Mîrad. Belê em dest pê bikin çend deqî me derbas bûnê me netfî nekiriye. Ve şer zinde em razî bûn bir Xwedê. Of. Normal şertê normal de Em bêjin eger PDK biya, kongra PDKê biya, bi rastî ew karesateke ecîb bû. Yanî ne tişkî normal e, naşibe ti ciyê dinyayê tiştek wisa tune ye, naşibe ti kongreya. Ji xwe ev ne kongreya PDKê ye, em neheqiyê li PDKê nekin, em bibêjin mala Barzanî ji ber ku di nava PDKê de kesê gelek durist, kesê gelek welatparêz hene, gelek şehîd dane, gelek berxwedan kirine, gelek têkoşîn kirine, kesên ku hê jî durist in, pêşmergeyê durist hene, endamê wê ne. Lê mixabin hemû hatine bêmadûrkirin, xistine bin destê mala Barzanî. Mala Barzanî dest taniye ser PDK'ê û li gorî xwe bi kar tîne. Teketulat heye li nav partî û li nav binemala û ême binemalayekî boş în. Yanî bo me'lûmatî êwe ke alên binemalay Barzan ême li hezar kes ziyatirîn her piyaw. ناحەزان زۆر دڵیان بەوە خۆش بوو کە لە ناو بنەماڵەی ئێمە خیلافات و مەشاکل هەیە. جارێ کە بگاتە ئەو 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 حەدە نە خیلاف هەیە و نە مەشاکلیشە. Ka em hinekî behsa kongreyê bikin. Kongre normal di şertê normal de li paytextan pêk tên, li bajarên ku paytextek paytext hilbijartine. Ew kongre ne li Hewlêrê pêk hat ne jî li paytexta Êraqê ku pê re federal in pêk hat. Pêwîst bû li Hewlêrê pêk bihata lê anîn li Dihokê pêk anîn. Li Dihokê kongre çêbû, ew tiştekî ji xwe cuda bû. Di kongreyê de normal kongreyên PDK'ê de her tim serok ji mala Barzanî bû û cîgirê wê Soran bû. Ma ez ji ku dest pê bikim hey hewale ji ku dest pê bikim çawa bêjim şaşiyê tê de. Mesûd Barzanî dibêje Ez ne ew kes im berê ji digot hez min ew kesê nîm xwe min zam çi bikim şermendeyê milat bikim digot ca. Min min ewe nîm e min ewe nîm aşiqî ewe bim tir bêzarî xotan le min bikin. Her her deqîqey her deqîqey êwe pêtan xoş bî wellahî kes le min asantir niye. Asantir niye bo ê bilin xwe hafiz. Dîsa dica ne ez ne ew kes im Heta mirinê bime serokê partiyê. Min lewane nîm lew kesaney ke heta demrî serok bî yan berpirs bî ya mesûl bî hez bikatin. Belam êste bo ewey berdewam bîn, partîş berdewam bî, diyar e madem watan pê xweş e min spastan dekem we li xizmetî êwe da nebim. Û dîsa jî bû serokê wê. Dewre nekene. Belê. Mela Mistefa Barzanî û Mesûd Barzanî tenê her du bûne serokê wê partiyê ji 76 sala tenê du kesa. 33 sala Mela Mistefa Barzanî bû û piştî wê jî sala 1979 heta niha Mesûd Barzanî ye. 43 sala jî Mesûd Barzanî serokê PDK'ê ye. ku xistine bin destê xwe. Heta niha di kongreyan de her tim serokê partiyê ji mala Barzanî bû, cîgir ji kesekî Soran bû, ji Soraniyan hildibijartin. Lê di kongreya sêzdehan de Mesûd Barzanî êdî pê hesiya ku şerê zarokên Îdrîs û zarokên Mesûd heye. Ji bo ku şerê wan bisekinîne û bi wî awayî rabû Bêyî ku bêyî ku tiştekî biguherin, bêyî ku bernameya partiyê biguherin, bêyî ku nixwaş bikin ji nişkî ya Mesûd Barzanî behsa bîranên xwe û bîranê kir û bir û anî û got bila çavên neyaran birijin û Îdrîs û zarokê Îdrîs çi em ê bînine ser kar û aha kerem kirin ez pêşniyar dikim Nêçîrvan Barzanî cîgirê min e. ئێمە هەمووتان ئەزانن عیلاقەی من لەگەڵ ئیدریس جگە لەوەی هی برایەتی ئێمە ڕەفیق بووین لەبەرئەوە هەم منداڵەکانی من هەم منداڵەکانی ئیدریسیش وا پەروەردە نەکراون ڕۆژێک گوللە بۆ کوڕی ئیدریس بێ کوڕی من خۆی نەداتە بەر یان بۆ کوڕی من بێ کوڕی ئیدریس خۆی نەداتە بەر. لەبەرئەوە من دەمەوێ ئێوەش دڵنیا بن دوژمنانی ئێمەش بە هەر هەر خوێنی خۆیان دخۆنەوە ئەو ڕۆژە نابینن. من نێچیروانی کوڕی کاک ئیدریسی بارزانی تەرشیح دەکەم بۆ ئەوەی بۆ جێگری سەرۆک. نێچیروان بارزانیش رابوو چوو دەستی و ماچ کرد و یەکێک و خەلاتێک داوە برازی خۆ ئەویش گوت تەمام مامۆ دەستە ماچ دکەم. کەس هەیە دژ بیتن؟ Êdî bi awayekî eşkere kongre bû kongreya malbatê bû civîna malbatê û xelatdayînê wek xelatek da biraziyê xwe ewî jî rabû çû mirç destê wî maç kir. Belê balkêş e 12 sal e kongre pêk nehatibû. 12 sal e kongre pêk nedianîn. Iraqê got eger hûn kongrê pêk neynin hûn nikarin bikevin hilbijartina. Wan jî got madem em hilbijartina pêk bînin wê carê em bikine firsetek ji xwe re. Wê carê bû kongreya astengkirina Nêçîrvan Barzanî. Yên Nêçîrvan Barzanî bê bandorkirinê dî. Piştî bû serokê herêmê ji xwe her tişt çêsandibûn, baskê wî dişikandin. Mesrûr Barzanî bi awayekî eşkere hemû kesê derdora wî bê bandor kirin, di kongreyê de delegeyê xwe bicî kirin û bi wî awayî Mesûd Barzanî jî bi wê yekê baş dizane. Heta niha jî ji ber wê yekê jî nedikarîn kongreyê pêk bînin. Mesûd Barzanî 10 12 sal berê di kongreya sêzdehîn de çi gotibû, dîsa eynî tişt diaxivî. Dîsa behsa girêdana xwe ya bi nizam Barzanî re, bi Îdrîs Barzanî re, zarokê Îdrîs Barzanî re, na eger guleyek bê kurê min xwe dide ber zarokê Îdrîs, zarokê Îdrîs xwe dine ber zarokê min. Tê bêjî qey kongreya malbatê, civîna malbatê rûspiyê malbata xwe ye û qisa dike ji xelkê re. Kongre ye, mal mîrat, kongre. Di kongreya de xelk diaxive, xelk pêşniyara dike, xelk dinyayê analîz dike, xelk plan projeyê xwe dibêje. Ji xwe her ti tiştekî wan naçibe kongreyê. Kongre wekî ji xwe me destpêkê ji got ew xwe dirêj kiriye. Çi ye Mîr Mîr Mirad dibêje hefle ye hefle em herin goşt bixwin. کە کۆنگرەکەمان کۆنگرەیەکی نەوعی دەبی و لە هەمان کاتیشدا سەرەخۆشی لەوانە دەکەم کە خۆیان ئامادە کردبوو فاتحە بۆ پارتی بخوێنن. Berê êdî gelek kesan xwe pêşniyar dike digot em bibine endamê rêveberiyê ji xwe rêveberî jî sabit e tê bêjî qey heta mirinê Mesûd Barzanî dîte ez ne serok im lê ez dibe serok bêyî ku namzedek hebe bêyî ku Hevrikek hebe bêyî ku reqîbek din hebe bêyî ku pêşniyarek hebe Mesûd Barzanî derket û li çepika xistin got bû serok. Teq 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 aha bû serok. Madem watan pê xweş e min spastan dekem we li xizmetî êwe da nebim. Belê Mesûd Barzanî jî derket bêyî ku tiştek hebe bêyî ku pêşniyarek hebe got ez kurê Îdrîs Nêçîrvan Barzanî dikme cîgirê xwe şeq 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 ser çepika xistin aha ew jî bû cîgir. Nêçîrî kurî kak Îdrîs. Wekû cêgirî serokê partî pesend bikin û spasên me bikin. Nêçîrvan Barzanî jî derket û hinekî axivî û got şeq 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 got ez Mesrûr Barzanî pêşniyar dikim gotin şeq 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 ev jî te bijetin. هەڤاڵانی خۆشەویست، ئەندامانی کۆنگرەی چواردەیمی پارتی، لێرەوە دەمەوێت لێرەدا کەسێکی خۆشەویست بۆ پۆستێکی تازەی پارتی دیموکراتی کوردستان بەربژێر بکەم، ئەویش کاک مەسرورە بۆ پۆستی جێگری دووهەمی سەرۆکی پارتی دیموکراتی کوردستان. Muhammed ka Normal ji ber ku di sîstema PDK'ê de de cigir ninin. Di cigir ninin ku gere pêşiyek tûzixê biguherin, gere rêziknama partiyê biguherin, gere pêşniyarek hebe. Bêyî ku tiştek hebe ew derdikeve dicem ew da te ew dicem da te tu were cihê min tu were kêleka min û nêçûna Barzanî hemû nivîsiye û şaş dixwîne nivîsê xwe. Heyecan getiye naxwaze dilê wî jî naxwaze lê bi zorê didine xwendinê di hal de dixwîne û dije Mesûd dije Mesrûr. Dibêje Mesrûr gelek kesî hêja ye û em ê bi hev re bixebitin û Îman Mîrad ku hê miletê nelibije ke dengdan çi nebû, tişt çi nebû, çawa tê bi hev re bixebitî? Kak Mesrûr kesekî betwana ye, ber li hemûyan şayet şayet in bo twanay ew berêze. Min û kak Mesrûr demanewêt pêkewe بە شەرعیەتی ئێوە هاوکاریەکی زیاتری جەنابی سەرۆک بکەین. Her tişt malê li malê xwe re bixivîne û rabûne hatine. Belê normal li kongreya de di kongreya de tiştek wisa nabe yanî vir de ew notê ku hey îja her kesê digot ez ê bibime serokê desteya rêveberiyê û ew jî heta mirinê ne ji xwe. Dibêje hinek mirine Ekrem Barzanî ji xwe derxistine nikare bê çûye Silêmaniyê cihê wî vala maye kursiyê wî nizam kê kê miriye kê miriye kursiyê wî vala bûne deh 12 kursî vala ne. Ji bo wan deh 12 kursiyan niha şer e. ئەوە جگە لەوەی وەکو پێشتریش باسم کرد ژمارەیەک لە ئەندامانی سەرکردایەتی خۆیان بەربژێر ناکەنەوە پێشتر باسم کرد عومەر عوسمان، یونس ڕۆژبەیانی، کەریم شنگالی، نەزەت حالی خۆیان بەربژێر ناکەنەوە خۆش دەزانی ئەدهەم بارزانی لە نێو پارتی دیموکراتی کوردستانە نەماوە ئەوە پێنج شوێنی بەتاڵ جگە لەوەی چوار پێنج ئەندامی سەرکردایەتی و مەکتەبی سیاسی پارتی کۆچی دواییان کردو لە نێوان دوو کۆنگرە واتە ئێستا نزیکەی دە بۆ دوانزە کورسی بەتاڵ لە نێو سەرکردایەتی پارتی دیموکراتی کوردستان هەیە کەواتە دوانزە دە بۆ دوانزە دەموچاوی نێو خەڵکی نوێ دێتە سەرکردایەتی جگە. Dîsa di kongreyê de hineka tehdîd dikin gefanê dixwin hineka ji rişwetê didinê tiştekê didine wan ku xwe paşa bikişînin. زانیاریم هەیە کە لە دوێنێوە لە پێرەوە تا ئێستا بە چەند کەسێک وتراوە باشتر وایە لە خۆ بەربژێرکردن بکشێیتەوە کاری ترمان پێتە. ئەرکی نوێ دەدەینێ، ئەرکی دیکە دەدەینێ، هەندێک لەوانە مەدالیای بارزانیان پێ دەدرێ، لەوانەی کە خۆیان کاندید بوون و کشاونەتەوە مەدالیای بارزانیان پێ دەدرێ لەلایەن سەرۆک بارزانیەوە. û dibêjin eger em xwe paşa bikişînin em ê xelatê bidine we, em ê madalya Mela Mistefa Barzanî bidine we. Belê dîsa dîsa nêçwan û. Mesrûr jî piştî ku xelata xwe girtin hatin mirç mirç destê Mesrûr maç kirin. Ya maç bû bela serê min. Erê Xwedê gotina mala maç tê bîra min. Belê. Îca bi wî awayî yekî din jî heye li pişt Mesûd Sekînye dê binê re wênê wî. Ha ew jî ew jî kurê Mesûd Barzanî ye navê wî Mala Mistefa Mesûd Barzanî ye. Mesûd Barzanî difikire ku wî jî danê ser serê rûspiyên herêmê, eşîrên herêmê bixe bin bandora wî dadine cihê xwe. Normal di şertê cîhanê de, di şert û mercên cîhanê de kongre wisa pêk nayên. Kongre bi Pêşniyarên kesên ku ji bo dîwanê bêne hilbijartin, pêşniyara dikin, navan pêşniyar dikin, têne dengdanê, piştre dîwan tê hilbijartin, dîwanê dine dengdanê, piştî hate qebûlkirin dîwan tê û piştre plan programa bernameyê ku ez hinek lê binêrim bila derewa nekim hinek ez binêrim. Mesela kongreya me bêjin bo nimûne kongreya HDP'ê ya pêncemîn ku pêk hat, kongreya HDP'ê bi pêşniyara dîwanê dane dengdanê, dîwan hate hilbijartin, piştre rojev hate diyarkirin. Piştre kî heye kî tune ye, hazir e ne hazir e hate pêk hat. Piştre axaftina hevserokan di rojnewê de bû û piştî wê jî sazkirina komîsyona biryaran ku komîsyona bê biryaran destnîşan bike, pêşniyar bike, pêşniyara bide û her wisa rapora Xebatê hate xwendin, rapora xebatê tê xwendin û piştre rapora maliyeyê tê xwendin û piştre erêkirina biryaran heye û piştre hilbijartin tê û her wisa bi wî awayî deh 12 xalan pêşniyar dikin û piştre kongre pêk tê. Hevserokê me ên hêja delegasyona bi rûmet bi coşa heştê Adarê, bi ruhê Newroz û yekê Gulanê em îro kongra xwe ya pêncemîn dardixin. Hûn hemû bi xêr hatin, ser çevan û ser seran re hatin. Amed, Botan, Serhed. Di kongra de gelek mêwanê biyanî tên, gelek kes beşdar dibin, partiyên muxalefetê beşdar dibin, ji beşên din yê Kurdistanê peyaman dişînin, beşdar dibin, gelek kes beşdarî kongreya HDP'ê bûbûn lê ya PDK'ê ya kesek wisa tune lê gelek kes beşdarî kongreya HDP'ê bûbûn. Başûrê Kurdistanê heya Bakurê Afrîkayê, li Rojhilata Navîn heya Ewropayê û Filistînê gelek mêvanên me yê qedirbilind îro di nav me de ne. Em wan re jî dibêjin hûn xêr hatine. Ji bo piştgiriya we gelek gelek spas. Di dehan nûnerên sivîl û demokratîk û siyasî partî di nav me de ne. Hûn hemû bi xêr hatine ji bo pêşgiriya we mala we ava. Ciwanên serbilind, jinên azadîxwaz. Lê di kongreya PDK'ê de tiştek wisa tune. Kongreya PDK'ê de rûniştine ne min dîwanek dît, ne tiştek dît, ne pêşniyarek dît, ne hilbijartinek dît. Û hema wisa derdikevin şeq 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 çavika dixe diya dew tamam. Tamam tu ji were. Ew ji bo serok. Ew ji bo cîger kelam. Ji niha şerê wan careke de Mesûd Barzanî xwest Malmîrado ew qas ber xwe da û got kurê Mesûd û kurê Îdrîs û nizam xwe de ji bo hew dine kuştinê û nizam birayê hev in û nizam çi ne. Lê di vir de jî çapmeniya wan binêrin şerê wan xuya dike. Rûdaw israr dike dice Nêçîrvan Barzanî cîgirê yekem e, yê din jî israr dike dice na her du cîgir in. Ke 24 a Mesrûr Barzanî. Her yekê televîzyoneke xwe heye û bi wî awayî. Ewîş Kak Mesrûr e bo postî cêgirî dûhemî Serokî Partî Dîmokratî Kurdistan. Û notek din ji kongreyê ji hemû kesên ku beşdar bûne hezar û çend kes in ku tê de ne, hezar û çend kes e hemû telefonê wan jî standine. Û di wan kongreya de basa jinan nekin ew xirab e. Basa jinan nekin nabêjin aciz bin. Dibêjin nabêjin jin. Mala Barzanî ji jinan re nabêje jin. Dibêjin ji ber ku pkk dibêje jin. Ew tişkê dibêjin. Çi dibêjin? Dibêjin afret. Bi erebî dibêjin. Afret. Yekîtî Efretanî Kurdistan. ئافرەتانی پارتی لەو بوارانەدا کە کار و بەرپرسیاتیان وەرگرتۆتە ئەستۆ. ئەرکی خۆیان بە باشی بەجێ گەیاندووە. دەبێ دەنگ و ڕۆڵی ئافرەتان لە ناو پارتیدا زۆر زیاتر بکەین. Ji xwe Nêçiwan ji Barzanî jî hinekî ez bawerim çapmeniya Bakur û Rojavayê Kurdistanê diçopîne, hinekî jî Apociya diçopîne û heke bin tesîra xebatên jin, jiyan, azadî. Ji xwe mala Barzanî vê sloganê qet bi kar neyne, çapmeniya wan ditirsin bi kar bînin, sansor dikin. Bişopînin hinekî, eger we jin, jiyan dît, ciyekê ji kerema xwe re min re bişînin, bi xwedê min nedît. Sansor dikin. K 24 a Mesrûr Barzanî nûçeyek dabû gotibû nizanim artîst sloganek got. Tu bi kurdî slog sloganek got. Kuro bi kurdî sloganek çi got? Çi got? Kişan slogan got? Xwe bêje. Û piştre dîmen hebû jinikê digot jin jiyan azadî. Ey pişte we bişkî. Belê bi wî awayî em zêde dirêj nekin lê em hinekê dîsa behs bikin. Kongre anîn li Dihokê pêk anîn. Balkêş bû. Li wê derê qet yekî soran jî tune. Di kongreyê de hesika ji dewê xwe pon dikir belê digot dewê dewê xwe pon dikin digot bi soranê qise dikirin. Min hezim dekir cewêkî wa, wez'êkî wa dirust biba li herêm, li Kurdis, li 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 navçeke. Balkêş e Mesûd Barzanî dema behsa Kurdistanê dike naxwaze navê Kurdistanê bêje û xwe sansor dike. Ev gotin jî wiha hatine qeydkirin. Gelo çima naxwaze bêje Kurdistan? Min hezim dekir cewêkî wa, wez'êkî wa dirust biba li herêm, li Kurdis, li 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 navçeke. Li ber çavê alemê, li ber kameraya, li ser şaşeyên telewîzyona û dixwazin soraniya bixapînin, dixwazin raya giştî bixapînin. Wija dinya alem dizane hûn ne soran in. Û ne li cihekî ku soran diaxivin. Hûn li Dihokê ne, Dihokê hemû Badinî diaxivin. Kurdmancî dizanin. Hûn bi xwe kurdmanc in û ne soran in. Soranî ewqas nezanin haşa bi du gotina bêjin belê belê Barzanî bi soranî diaxive aferîn. Ya hûn dixwazin xwe re wan bilêbînin, xwe re dixwazin wan bixapînin. Ti behdînayî behdînî biaxive. Kurdmancî biaxive ka tu çi dibêjî? Ji xwe hemû kes dizane te ne duristî di wê alî de tu ne semîmî. Bi rastî ecîb e. Bi xwe bi ser pişta wan eşîra, ser pişta wan malbata siyasetê dikin û zengîn bûne û dewlemend bûne û me behsa rapora kir ku di dîwana de bi ser rapora gere bixwînin. Ka rapora maliyê bixwînin rapora maliyê ya PDK'ê. Yê behsa milyara bikin wê şer çêbe. Ji xwe rojek ez ê behsa vî meselê bikim ku yê şer çêbe. Mesrûr Barzanî Mesrûr Barzanî digot em nikarin gumrika rawestînin an jî gendeliyê paqij bikin kesê derê qaçaxçîtiyê dikin tînin dibin. Ji ber ku em tişkê bikin yê şer çêbe. Serokwezîra. Belê Mesûd Barzanî bû serokê PDK'ê dîsa ew 43 sala serokê wê ye. Nêçîwan Barzanî bû cîgirê wî. Nêçîwan Barzanî Serokê herêmê ye. Lê serokê herêmê ye lê cigirê Mesrûr Barzanî ye. Komediyê birînin. Niha îja Mesrûr Barzanî bû cigirê Mesrûr Barzanî serokwezîr e. Ya ev çi ye? Vir de De were neken ez ça nekenim. Ya hûn dibêjin neken ez ça nekenim malê Mûrad. Serokê herêmê ye lê cigirê Mesrûd e. Mesrûr serokê PDK'ê ye lê mezinê hemiya ye. Bavê Mesrûr e, mamê Nêçîr e. Ax ax. Belê serokê herêmê Barzanî ye. Serok wezîr Barzanî ye. Serokê QDP'ê yan PDK'ê Barzanî ye. Cigirê Barzanî Barzanî ye. Serokê Hêzê Gulan Barzanî ye. Serokê şirketa Barzanî ye. Serokê petrol firotinê Barzanî ye. Serokê bixwe bibe bîne Barzanî ye. Serokê zanîngehê Barzanî ye. Serokê îstixbaratê Barzanî ye. Ê û hemû jî mêr in. Nav bi rastî bi rastî navê vê sîstemê çi ye? Ev çi rejîm e? Gelo rejîm e an ne rejîm e? Seltenet jî wisa nebûn ez bawer im. Selteneta de qet nebe meleke hebû, qiralîçe hebû, şahzade hebû, şahbanû hebû, xanim hebû. Ne axatî ye, axatiya de jî xanim hebûn. Ne paşatî ye, paşatiya de jî şahbanû hebûn. Ne mîrnişînî ye, mîrnişîniya de jî jin hebûn. Ez bawer im dîktatoriya Barzanêwarî. Barzanyekanî Kurdistan. Dîktatorî Barzanyekan. Belê Tirkî dibêjin Türk tîpî belê Barzanî tîpî Barzanî tîpî dîktatorlik erê dîktatoriyeke Barzaniyekan e Xwedê ez nizanim navê çi ye. Ja hemiya ji binêrin, hemiya jî şaşikê sor serê wan e, lê ciyê ku lê dimînin ciya serê reş e. Ev jî ecêb e. Belê em zêde dirêj nekin serê we neyşin hêjta ez cayeke di krîza Kenya ez negirtime. Belê kongre ne li Hewlêrê li Dihokê pêk anîn, ne bi kurdmancî bine ne bi behdînî bi soranê axivîn û her wisa bêyî ku rêziknameyê biguherin xwe xwe rabûn hew pêşniyar kirin got tu were tu were tu jî were hatin û her yekî kire cîgir û kire serok û duh kirin cîgirê xwe Nêçîwan Barzanî bê bandor kirin perûbaskê wî şikandin û bi wî awayî bêyî ku bernameyekî çêkin bêyî ku niqaş bikin bêyî ku programekî pêşniyar bikin kî rabû yekî di pêşniyar kir got tu were tu were û bi wî awayî sîstema malbata xwe cureke di saz kirin. Belê tenê li wê derê Çareke Nêçîwan Barzanî dimîne. Nêçîwan Barzanî wê kesê wekî Ethem Barzanî ku bi bandor e tê hezkirin ji nava Barzaniya de li Barzanî û her wisa li herêmê jî tê hezkirin û min re kesekî kurdewar e behsa Kurdistanîbûnê dike bi partiyên din yê Kurdistan re têkiliyê wî baş e. Wê bigire pişta xwe wê xwe nêzî Lahor Şêx Cengî bike kesekî kurdewar e Kurdistanî ye. Wê xwe kesê dîsa nêzî Rojava bike wê polîtîka xwe biguhere wê axiftinê xwe zimanê xwe xweş bike, bê zimanê xwe bike zimanekî Kurdistanî û bi gotinê wan re nabe rûnanê û êrişî Kurdan nake, yekî serê carekê Şengalê nake hedef, Kurdên Bakur nake hedef û bi wî awayî wê xwe nêzî PKK'ê bike, xwe nêzî Rojavayê Kurdistanê bike, xwe nêzî KCK'ê bike, xwe nêzî hêzên Rojhilat bike û siyaseteke Kurdistanî bimeşîne. Ancax wê çaxê dikare di nava mala Barzanî de bi bandor be, bikaribe cihê pê xwe saxlam bike. Eger ne, êdî careke din qe nahêlin bibe cîgir jî. Di kongreyeke de. Heta eger Mesûd Barzanî bimire ji xwe amadekariyê wê yekê dike, ji bo mirina xwe haziriyê dike. Ji ber ku PDK ji Nêçîwan Barzan re nemîne, anîn Mesrûr Barzanî danîne ser serê Nêçîwan Barzanî. Bê wî awayî bêyî ku rêziknameyê jî biguherin. Û nahêlin Barzanî tiştekî bike, nahêlin Nêçîwan Barzanî tiştekî bike. Eger Nêçîwan Barzanî ji niha ve hişê xwe nede serê xwe, careke din ha ez soz dadim ve li vir dinivîsim. Careke din nahêlin bibe cîgirê wî jî. Belê, ew jî peyameke taybetî bû ji bo Nêçîwan Barzanî. Eger hûn dixwazin Berdewamiya kongreyê temaşe bikin se kinya min ê bê kinya min nehatiye ser min. Eger we jê hez kir ger bi dilê we bû hûn dikarin bibine endamê kanala me bibine abone. Eger hûn nexwazin bibine abone dîsa car cara werin lê temaşe bikin bizanin li Kurdistanê çi diqewime li Rojhilatê Kurdistanê çi diqewime li Başûr çi diqewime. Ez spasiya we dikim ku li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem xweş. Jin, jiyan, azadî. Gelê Bakur gelê Başûr li Şengalê me Ji rojhilat ta rojava li her derê me Eger pirsîn tu ya kê î ne ya kesî me Eger pirsîn tu ya kê î ne ya kesî me Ez keçika Kurdistanê ya vî gelî me. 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 Ya vî gelî me. Ya vî gelî me Ya vî gelî me Ya vî gelî.